Важным шагом стало принятие в 2000 Rûsya dibêje Tirkiye dibe asteng li pêş şerê Kurdan bi DAIŞ'ê re û Washington berseva Serokatiya Herêma Kurdistanê dide ku PYD û pkk ji hev cuda ne. Es'ed El-Zu'bî Serokê Şandeya Danûstandinên Cinêfê gelê Kurd bi xerabî tîne ziman û nûnerên Kurdan bi demkî xwe ji danûstandinan vedikişînin. Bi hevbeşiya Pêşmerge, hêzên Iraqî û firokeyên hevgirtina navnetewî operasyona Mûsilê dest pê kir û artêşa Tirkî ji nû ve bajarê Nisêbînê armanc dike. Dubare silav. Îro danê sibehê artêşa Iraqî û bi piştgiriya hêzên Pêşmerge û firokeyên hevgirtina navnetewî dest bi êrîşeke tund li dijî bargehên DAIŞ'ê li rojavayê Eniya Mexmûrê kirin. Berpirsekî ji hêzên Pêşmerge ji Eniya Mexmûrê diyar kir ku îro di demijmêrê şeşê sibê de artêşa Iraqî û bi piştgiriya hêzên Pêşmerge û firokeyên hevgirtina navnetewî êrîşî bargeh û çeperên DAIŞ'ê li gundên El Nasir, Hemdan, El Salihiyê, El Xalidiyê û Keverok yên li rojavayê Mexmûrê kirin û gundê Mehana ji destê DAIŞ'ê rêzgar kirin. Heman berpirsî diyar kiriye ku hêzên hevbeş bi pêşketina xwe de berdewam in û şer ta vê demê dom dike. Yeketiya Ewropî li gel Tirkiye gihîştiye lihevkirinekê derbarî koçberan ne rewa de û bi vê hevpeymaniyê îmze kiriye. Gelek layanên Ewropî ev hevpeyman weke serkeftinekê ji fişar û gefên Tirkî li ser Ewropa binav kirin ku Tirkiye gelek destkeftî ji wê qenc kiriye û ew di bîstî ve mehê de dikeve warê pratîkê. Nûçegihanê me Îmad Kurdo li ser vê babetê rawestiye û ev rapor ji me re amade kir. Hevpeymana Ewropî Tirkî li barê penaberan di bîstê vê meha Avdarê de kete warê pêkanînê de. Lê ew rastî gelek rexneyên tund ji hêla gelek layanan ve hat. Xalên hevpeymanê yên sereke dibêjin ku çi penaberekî ne rewa û bi şêweyekî ne fermî ango qaçaxî derbasî Ewropayê bûye dê bo Tirkiyeyê bê zîvrandin. Beramberî wê dê Tirkiye penaberên li cem xwe bi şêweyekî fermî û bi rêya balafiran re bişîne Ewropayê û li wir dê li ser welatên Ewropî bên belavkirin. Ev hevpeyman piştî gotûbêjên dirêj di navbera Ewropa û Tirkiyê de hate îmzekirin û piştî ku gelek welatên Ewropî bi taybetî yên herêma Balkanê rêyên xwe li pêşiya penaberan girtin. Her wiha ew rastî gelek rexneyên tund ji hêla gelek partiyên rikber ên Ewropî ve hat û ji destpêka wê ve Holanda û Îtalya îmzekirina wê nepejirandin ku nûnerên her du welatan di Yekîtiya Ewropî de ragihandin ku Ewropa gelekî xwe ji Tirkiyeyê re daxistiye û Tirkiye vê rewşê keysbaz dike da pereyan bi dest bixe û armancên xwe bi cih bîne. Destkeftiyên Tirkiyeyê ji vê hevpeymanê gelek in. Ji bilî pereyên pir ên ku gihîştine şeş milyar euro, doseya tevlîbûna wê bo Yekîtiya Ewropî dê dîsa vebe. Her wiha dê nişteciyên Tirk bikarîbin bêyî vîza ji destpêka meha şeşan ve derbasî welatê Ewropî bibin. Hikûmeta Tirkiyê diyar kir ku wê lîsteyeke bi navê 25,000 penaberî amade kiriye û dê bi şêweyekî fermî bi balafiran wa bişîne Ewropayê. Û li gorî jêderên hikûmetê 56 sedî ji wan Sûrî ne, 24 sedî Efxanî ne, 10 sedî Iraqî ne û yên din nişteciyên cûr bi cûr in. Di navbera pêkanîna vê hevpeymanê û rexneyên Ewropî yên di warê binpêkirina mafên mirovan di hundirê Tirkiyê de û rûtingijîna peywendiyan li barê gelek mijaran bi taybetî piştgiriya terorê dê şêweyên têkiliyan di navbera her du aliyan bi çi pênûsê bên plankirin. Îmad Kurdo, Orient News. Li Bakurî Kurdistanê pevçûn di navbera artêşa Tirkiye û Yekîneyên Parastina Sivîlan li bajarê Nisêbînê giran dibe û li hêleke dinê welatiyên bajarê Qamişlo ji Orient News re diyar kirin ku rojane ta derengiya şevê dengê tang û bombeyan tê bihîstin. Hîn alavên ragihandinê diyar kirin ku duh grûpek ji artêşa Tirkî êrîşî avahiyeke li taxeke Nisêbînê kirin û li gorî heman alavan ku hêzên Yekîneyên Parastina Sivîlan mayînek di heman avahiyê de çandî bû û bi grûpa artêşa Tirkî de teqandin ku di encamê de leşgerekî Tirk hate kuştin û çar leşgerên din jî bi giranî birîndar ketin. Di berdewamiya krîza koçberan de ciwanê Kurdî ye bi navê Rûdî Elî ku temenê xwe 20 salî ye û ji bajarokê 40 Axa yê Rojavayê Kurdistanê ye û di dema ku berê xwe dabû Yûnanistanê di ava Îcê de bin av bû û jiyana xwe ji dest da. Jêderekî ji malbata Rûdî ji Orient News re ragihand ku termê lawê wan li nexweşxaneya Îzmîrê li Tirkiyê hate dîtin û dema ku laşê lawê wan gihîşte Çel Axa, hate xuyakirin ku parçeyên laşê wî hatine dizîn û firotin û hate zanîn ku zarokekî din ji Çel Axa bi Rûdî re yê bi navê wî Mihemed Hewas e ku temenê xwe neh salî ye jî ta niha termê wî winda ye. Belê temaşevanê hêja ji bo rawestandinê li ser vê çîrokê me berê xwe bidine girkê legê ye Ehmed yek ji malbata wî qurbanî Rûdî Mihemed li gel min e. Kek Ehmed tu bi xêr hatî vê bultenê serê we sax be li ser kuştina zarokê we yê bi navê Rûdî. Gelo we çawa zanîbû ku laşê wî ew e û laşê wî hinek parçe jî hatine firotin û rakirin? Kek Ehmed, dengê min dibîsî? Alo. Belê Kek Ehmed dengê min dibîsî min pirsa xweş te kiribû serê we sax be li ser binavbûna lawê we Rûdî û hîro hatiye diyarkirin ku laşê lawê we hinek parçe tê de tune bûn gelo we çawa laşê wî dît çawa gihîşte 40 Axa? Belê xuya ye ku hinekî telefon ne amade ye û pirsgirêk tê de çûbûn em ê bultena xwe berdewam bikin. Piştî ragihandina Federaliya Rojava û Bakurî Sûrî pêdeviyên jiyanê pir biha bûne û kirîna alavên jiyanê li pêşiya welatiyên Rojavayê Kurdistanê bûye astengî û her wisa nerxê dolar îro rabûye 500 lîreyên Sûrî. Li Rojavayê Kurdistanê nirx û buhaya peydeviyên jiyanê bûne asteng li pêşiya jiyana welatiyan û bandorekê li ser sîkolojiya wan dike. Li gorî hin çavdêran ji hejmarek bajaran ji Rojavayê Kurdistanê diyar kirin ku piştî ku Rêveberiya Xweserî kantonên Efrînê, Kobanê û Cezîrê tevlî hev kirin û Federaliya Rojava Bakurê Sûriyê li bajarê Rimêlan ragihandin peydeviyên jiyanê nema têne kirîn û bi rengekî pir buha bilind bûne. Û li gorî heman çavdêran ku ragihandina federaliyê bandoreke mezin li ser rewşa aborî kir û peydeviyên jiyanê yên welatiyan û bi taybetî yên sereke bi çar taqan bilind bûne û welatî li ser vê yekê nerazî ne. Welatiyekî ji bajarê Dêrikê ji malpera welatî re diyar kir ku cejna Newrozê derbas bû bê ku karîbe tiştekî ji zarokên xwe re bikira û da zanîn ku buhabûna alavên jiyanê agir xiste dilê wî de ji ber nikarîbû kêfekê bixe dilê zarokên xwe de û domand ku kîlowa bacanan gihaşte 150 leyreyên Sûrî û wê çawa kîlo goşt bikira. Heman welatiyê domand ku ew gihane rewşeke êdî nema dikarin jiyana xwe berdewam bikin û got, Ma ka rêveberiya xweserî li ser van kiryarên bazirganiyan? Ji aliyê xwe ve bazirganiyên Rojavayê Kurdistanê dibêjin ew li ser buhabûna alavên jiyanê ne berpirs in û dibêjin alav pir buha ne û welatî nikarin peydeviyên xwe bi dest bixin. Hin çavdêrên siyasî dibêjin dibe eger di destpêka federaliyê de wilo bi serê welatiyan dihat. Gelo rojên bê çi ji welatiyan re veşartî heye? Nexasim kesên ku bi lez û bez kar dikin da ku pariyê nanê zarokên xwe peyda bikin. Belê temaşevanên hêja beriya ku em bultena xwe dawî bikin ka em bi hev re li wêneyên bajara îsa li ê Bihara Amûdê bi hev re temaşe bikin. Bihar xweş e çaxê gula çaxê gulê gul bilbila Newroz û sersala dila kengê bi xêr to bê buhar. Buhar xweş e çaxê gula çaxê gulê gul bilbila Newroz û sersala dila kengê bi xêr to bê buhar. Îsal zivistana me sar e berfa sipê hûr tê xwarî. Îsal zivistana me sar e berfa sipê hûr tê xwarî. Xemêlan tên deşt û zinar kengî bi xêr tu bê buhar. Xemêlan tên deşt û zinar kengî bi xêr tu bê buhar. Xweşê çaxê gula çaxê gulî gul bilbila Newroz û sersala dila kengê bi xêr tu bê buhar Buhar xweşê çaxê gula çaxê gulî gul bilbila Newroz û Bi dengê şerîbana Kurdî em giştin dawiya bultena xwe nuha jî dubare kirine ser nûçeyê. Xweş nexşe. Rûsya dibêje Tirkiye dibe asteng li pêş şerê Kurdan bi DAIŞ'ê re û Washington berseva Serokatiya Herêma Kurdistanê dide ku PYD û pkk ji hev cuda ne. Es'ed El-Zu'bî Serokê Şandeya Danûstandinên Cinêfê gelê Kurd bi xerabî tîne ziman û nûnerên Kurdan bi şêweyekî demkî xwe ji danûstandinên Cinêfê vedikişînin. Bi hevbeşiya Pêşmerge, hêzên Iraqî û firokeyên hevgirtina navnetewî operasyona Mûsilê dest pê kir û artêşa Tirkî ji nû ve bajarê Nisêbînê armanc dike. Bi vê şêweyê em giştin dawiya bultena xwe ya îro heta bultena siba her şad.